kırıldı. Hepsi hazır. Hepsi hazır pişmeye. Mustafa Kılıç 5 sale ku li Enqerê bazara Ulusê da karê esnafiyê dike. Ew bi peyvê xwe radigihîne ku heta niha ev bazar ti car neketibû vê helî. Kılıç di vê bazarê da karê goştfiroşiyê dike. Lê li ber ku goşt pir baha ye li vê derê serûpê jî difroşin. Li gorî Kılıç di demên berê da di vê bazarê da gelek kes dihatin û bi torbeyan tişt dikirîn. Ew radigihîne ku êdî kes nikare bi kîloyan tişt bikire. Serûpê li gorî goşt erzan be jî Kılıç dibêje êdî kes nikare serûpê jî bikire. 50 senedir halin esnafıyım. Ez 5 salê ku di vê bazarê da karê esnafiyê dikim, dikarim bêjim di vî bazarê da rewş ew qas xirab bûye. Müşteriyê dî nikare tişt bikirin. Berê bi kîloyan dikirîn, lê ana tên nîv kîlo, an jî nîv kîloyê jî kêmtir dikirin. Bediya Sarı Asma jî bi xwe li Enqerê xanenîşîne. Ew gava di vê bazarê da digere, bahayên her tiştî li gorî dihata xwe gelek giran dibîne. Sarı Aslan gazincê xwe wihatîne ziman. Emekli maaşına göre çok pahalı. Ez xanenîşinim. Li gorî mûçeyê me her tişt gelek giran e. Ez ana hatim bazarê. Bi kîlo nikarim tiştekî jî bikirim. Yek yek dikirim. KESK olarak iktidarlardan icazet beklemek yerine Saziya Statistika Tirkiye TÜİK'e enflasyona herî dawî ya salane sedan 64.27 weşand. Saziyên fermî herçiqas di daneyan da daketinê nîşan bidin jî lê gruba lêkolîna enflasyonê enak vê rêjeya dawî sedan 337 diyar dike. Li ser daxuyînên TÜİK'e karmendên Enqerê li pêşiya avahiya TÜİK'e çalakî durust kiribûn. Rêveberê sendîkaya KESK'ê ev rêjeya TÜİK'e ji dengê Amerikayê ra wiha ravekir. TÜİK'in açıkladığı yıllık veri aslında uzun süredir. TÜİK'e daneyên dawî weşandı. Li di vê derê da em dibînin ku bandora desthilatiyê li ser Saziya Statistika Tirkiyeyê heye. Reqemên ku TÜİK'e weşandine hiç rastekinê nîşan nade. Bilindbûna enflasyonê her zêde xwe di nav bazarê da diyar dike. Bazar jî wek TÜİK'e nabêje. Li hemû bazar û sûkên Enqerê da bandora bilindbûna enflasyonê xwe diyar dike. TÜİK herçiqas bibêje daketin heye jî lê di nav bazarê da pêkan nîne ku kesek bi vê yekê bawer bibe. Tevahiya bikiran wek yek dengî dibêjin her tişt her roj bêtir giran dibe. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enqere.